ملای جزیری ناوی وی شیخ احمده و تێ ناسکردن bi navê Melayê Cizîrî ji ber ku ji Cizîra Botanê ya li ser çemê Diclê ye û nêzîkî çiyayê Cûd ye. Navek wî din heye digotin nîşanî ew xwe pê naskirin dida. Di hin helbestên xwe de. û nîşan tê bi wateya armanc ji ber ku ew armanc bû ji tîrên evînê re yan armanc bû ji işkenceyê evînê re. Tê gotin ku ev nîşan ji şanê hatiye. Şana rû hingî pesnê şanê dide di helbestên xwe de. Zayîna wî Zayîna Melayê Cizîrî bêkengî çêbû. Gelek guftûgo çêbû li ser zayîna wî. Abdulqadir İmadî dibêje, Abdulqadir İmadî dibêje navî wî Şêx Ehmed kurê Şêx Mihemed e. Li Cizîra Botan çêbû. Sala 1470 ya zayînî. Ev kî Abdulqadir İmadî wilo dibêje. Ji êla Bextî ye. Êla Bextî yani eşîra Bextî. û li cem bavê xwe dixwend. Pişt re gelekî geriya lê Amedê û Cizîrê û Hekarî û İmadiyê ji bo xwendinê û gelekî jîr bû û navî wî derketibû di zimanê Erebî de û belga xwe stend li gundê Strabas yê li dor Amedê û li gundê Serba Xebitî û demakê li Hesenkêfê jî jiyan kir. Pişt re evînek xurt wî girt û vegeriya Cizîrê û wek dîna xuya kir û li Cizîrê jî mir û salên wî 75 sal bûn. Hin jî dibêjin di dema İmadeddîn Zinkî de sax bû, hin jî dibêjin di dema Mîr Şerefxan de yê Mîrê Cizîra Botan hebû û mamoste bû di dibistana Sor de. û li başûrê vê dibistanê hat veşartin nêzîkî dîwarê dibistanê. Lê gelek lêkolîner û vekolîner dibêjin zayîna wî di sala 1507 zayînî de bû û mirina wî di sala 1640 de bû. Salên wî em karin bêjin ji 7 ta 75 salî jiyan kir. Netew û êla Melayê Cizîrî ew Kurd e û tê gotin ku ji êla Bextî ye ya ku li Cizîra Botan û derdora wê belav dibe. Êla Bextî. Xwendina wî, xwendina Melayê Cizîrî çi bû? Wek ku li welatê Kurdan dibû, mela xwendina xwe ya zanistî û olî li ser şêw û hawê kevin xwend. Li hin dibistanên kesane û li deverên Kurdistanê geriya bû. Xwendina xwe bi dawî kir ji pêvî Kurdî bi Erebî û Farsî û Tirkî jî dipeyivî. Helbest û dîwanên wî. Ev dîwana wî di pêlek yan derecak pir bilind ye li welat û li dervî welat. Ji ber ku dîwana wî hat çapkirin li Rûsya û li Almanya jî. û millet bi coş helbestê wî dixwînin û taybet yên olperistî û dîwana wî di asta bilind ye di zimanê Kurdî de. Karî wî em bên ser karî wî. Piştî xwendina xwe bi dawî kir bû mamoste di dibistana Sor de ya ku lê hat veşartin. Dibistana Sor me got a ku dibistana Sor li Cizîra Botan anha li Bakurê Kurdistanê de. Egera heskirin û evîna wî. Wek ku Abdulqadir İmadî nivîsandiye. Ew wilo dinivîsîn. Abdulqadir İmadî gotina Abdulqadir İmadî dibêjim. Dibê mele ji Selma keça Mîr el Kamil hes kiriye. Mîrê Hesenkêfê. Gava wê dît û bû wek dîna di heskirina wê de û name jê re dişandin û digot biddua belliغ tehiyyatî li Selma ya berîd. Ev wilo dibêje. Lê ez ne vê gotinê re. Kan bêjin bê milletê Cizîra Botan çi dibêje? Lê milletê Cizîra Botan digotin mele ji keçekê ji malbata
ميرين جزيرة بوطان حسكر ذكر ونافي وي ستيا بسك كسكبو ستيا بس كسكبو وهالروج دچو گورستانكي الهمبر قصراوي وبشتا خوا دسبارت كيلا تربي وهالبستين خوا دقوت داغو دنگ هرا كتشكي بيجا اولو تيغوتن تيت افيا اولو وقت بيجن وك افسانيه وقرنبونا لا شيوي دكت وي او ايلات كيلا تربي كيلا تربي هو ناس دكنا كيلا تربي اغو نافي مريا ليتي نفساندن راغو او كيل دبو وك تنوري كرم دبو تيغوتن گوجنك بير هر ديت ملا لغورستاني رودشتيه هفيري خوا دسترا وغافا ملا دچو وي ناني خوا لي دخست دوسا بشتا وي لي اف چیروکن هاتنه گوتن هنگی ملا بناو دنگ بو نگو اف چیروک راست افسانه لي ملا احمد زفنگی دبیجه حسكرنا خدي ملا بربو راببو يعني ملا احمد زفنكي دبي اف حسكرنا خدي بونا حسكرنا كتشكا كيب دبي اوجي ببو وك نينكا كي جبي حسكرني وهالبستين وي جدرفدا لسر سرخوشيه جدرفدي يعني يقولوا بقوتن مرة ليد نارت دبي قيل سرخوشيه ومي وعراق وكاتشو بشكوش وافتشتي ولوي لي دي هندري ويد التكوير دي كفان هالبستا دبيجي حسكرن خدي ملا جزيري افجي ملا احمد زفنكي دبيجي ام بين سر رياوي دي تصوفي دي او جريا نقشبنديبو هفولو تيغوتن مرناوي وقو مقوت او هات فشارتن دي باشوري دبستانا صور دي قبوة كيدي يا لجم ديواري يعني سورة جزيرة بوطان لآلية روش آغا اف جيانا ملاي جزيري وسلافوريز جوا حمواري